Beşê 20. Piştî têkdan bi dîmahî hatî, Pawlosî şagirt gazî kirin, ew han dan û xatira xwe jê xwest û bi rê keft da biçîte Meqedûnyayê. Ew di nav wan deveran de digeriya geriya û wî bi gelek peyvan şagirt han dan. Paşî gihişte Yûnanê. Ez dibêjim ew diçite li vêrê. Ev e geştiyarê geştê Pawlosê yê sêyemîn. Ayata sê. Sê heyv Yanî ayeta du dibêjit ew di nav wan deveran de geriya û wî bi gelek peyvan şagirt han dan, paşî gihişte Yûnanê. Sey heyv li wêrê borandin û demê wî bi xwe wexere Sûriyayê bi gemiyê berhev dikir, cuhiyan pîlanek bo kuştina wî dane, îna biryar da bi rêka Meqedûnya vegerîte ve. Ev e Makedonya li vêrê. Makedonya. Supatrusê ayeta 4 kurê Pîrusê ji Bîrye, Aristarchus û Sekundus ji Salonîkî, Gaios ji Derbe, Tîmoteos ji herêma Asya jî Tîxîkus û Trofîmus li gel wî çûn. Ew berê me çûn û Troyas li hîviya me man. Em jî piştî cejna nanê şikeva bi gemiyê ji Fîlîpî çûyîn.